وزیر نافخۆیی حکوومەتە هەرێما کوردستانی di pêncemîn konferansê Brukselê ji bo pêşeroja Sûriyê de daxwazê civaka navdewletî kir ku bêhtir alîkariya penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyan yên ku li Herêma Kurdistanê niştecî nebikin. Rêber Ehmed Wezîrê Navxweyî Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser û pala xwe li tora civakî Twitter belav kiriye ku rêjeya çil jê sedî ya penaberên Sûrî di nav kampan de niştecî ne. Tevlî krîza darayî ya kunha li Herêma Kurdistanê heye, salana Hikûmeta Herêma Kurdistanê bêhtir ji 147 milyon dolar ji bo piştevanîkirina mana derbideran yên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li Herêma Kurdistanê xerc dike. Di herwiha got divê civaka navdewletî jî piştevaniya Herêma Kurdistanê bike û alîkariyan pêşkêşî penaberan bike.